Navê te xêr? Helîme. Xwişka Helîme. Me dûr van yêrek xwişka Helîme xwe re kartol kelandine. Me got em tev xwişka xwe ne kartola bixwin. Mala te ya va. Spas dikim boy kartola. Lê evî hemîsa te gelo Gedê min e. Gedê te ye. Gedê te yê herî piçûk zaro te ev e? Erê herî piçûk ev e. Çend zarokê te hene? 5 hebin. Herî piçûk ev e. Erê. Yê mezin çend salî ye? Yê mezin keçika min e 20 salî ye. Ha, 20 sal. Ev çend salî ye? Ew 4 salî ye. Çar. E. Zêde ye. Tu hemû emrê te hemû vî gundî de derbas bû? Em Îdirê bûn jî. Ez wextê evlenmiş bûm ji em hatine vira gund. Erê. Yanî gundê me ya gundî nîne. Gundê E. Lê vê bostanê tu çiqa kartola lê hildidî? Wele de ya me ava beşko çandiye. Vêya da torbe nîvek falan tê. Torbe nîvek. Erê. Em bütün zivistanê wê re derbas dikin yanî. Ber ku ciyê te tune te vê derê çandiye ne ciyê hewe tê daha zêde hildidî. Esa ne rast e esa ne. Lê cînarê te gi kartola direşin ema tu tenê. Gi direşîn gund gi direşîne. Erê. Lê cî wê xweza zevî tune tu karî herî zeviya jî biçî. Ew dero dûr e kortola re nave gerek yê re av bê ser av bê ser lema. Erê esa ne. Lê sira ku tu van kartola derdixî nav xuliyê tu gaz cînarê xwe kî bê ji werî yalî me gelo yalî te dikin? Ez ku bêjim bê erê ez ku bêjim bê werne belkî bên yanî mîna berî cînartî tune tabî. Cînartiya berî însanetiya berî tabî tune. Yanî ku ez gazî dikim Ekrem yeka ku pak bibihire ez bêjim were tênê. Lê ez ha pêş xwe dinêrim qelaxa kermê miya ye ne wisa? Lê te ça fenî çêkiriye te eva kara ça teşê te qelax zêdayî ha nav gund de ortê çêdikin. Te tiştekî dinê çêkiriye vira ça tehşê te? Ya me yêre me tune yêre me tune ber duyêr wî gund bû duye me jî em ber duyêr de hildaye. Wele tu xwe notanî endezyarekî muhendizekî Tiştekî dinê te çêkiriye. Erê wele. Ev jî karekî hiş lazim e boy vî karî. Em kurmanc çaresiziya me hebe. Erê. Axtê çaresiziya me de em bizanin heyê em xwe re her tiştî uygun dibînin çêdikin. Lê tiştekî pir baş tiştekî giran got. Erê wele sorry. Lê. Çok. Lê tu dibêjî em jin in, jîr in. Em ku hez bikin em dikarin her tiştî bikin. Tabii ki wele isana rast e. Em jinê kurmanca tabii ki diha em beleng heşê me lê tê me derdê tenewînê belengozî jî dîtiye jî em her tiştî xwe re dixine îş örnek çêdikin. Lê. Erê wele. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Tî ser serê min, ser çavê min were heta vir hatine. Hatiye Sêfiye, me dûr ve dît tu na bostin de çi dikî gelo? Me bostan çandiye em radikin. Gezê. Çi te çandû? Fasulî, meke. Ev ê pişme çi ne? Kartol, kundir. Kundir in ewna? Erê. Ha, kundirê şirîn in a? Yê ek yê re dixine ekî dixine reçel. Ha, tu xwe ji çê dikî ew reçel? Erê. Tu dirfoş an têra tê dike? Têra xwe. Ev çi ne? Ew ji misir. Ew ji misir. Kartol, kartol te derxistine? Me derxist û bire malê. He, çiqa kartolê te îsal derket? Wele du torbe. Du torbe têre derket? Erê wele. Xwezla te hinekî zêde bire. Çand bida. Yêra wê hişk bû, yêra wê hişk bû, yêr tene bida, yêra me tene. Ja eva çiya ji yêra te nîne? Xêra xwe da me, me rakir çand. Li ber kartolê bostanê te av dikişe. Yani tam ciyê kartola vir e. Ji tena yêr hindik bû de me nikira bostan nema. Xêncî xêncî kartola kundir daha çi te reşand? Marûl, maydanoz, tere, yê pênîn dixwin. Gizir? Gizir, çi bêjî wele. Lê ev ê destê te? Fasulî me giçandiye. Ana tu ema gişkê tu vana ve tirşînê çêdikî çi çêdikî? Em tixne tirşîn. Wele. Tu salê salê vî karî dikî an? Em salê diçûne Rêncberiyê em îsal vira mana me kiriye. Wele. Hema jinê vî gundî êsa bêcermîş nake sala talix mala talix me giçandibû. Wele. Ê hîmî wan ke. Ê nakin. Ji gunda de ez tiştek te re bêjim. Her rojinênê divê bira. Hatî ez te re tiştek bêjim. Gunda de hewce ye ku jinek karekî bizanbe gere Notilî berê hîmî cîna re jike. Mînak berê jina me ser tewn zanûn ya. Jinekî ku gundekî de tewn zanû hîmî jinê gund gişkî dikir. Xwezî tu sal kedinê ev pirsan bira vê hişê te karê ku tu zanî rayî cînarê xwe de kir. Zata hene hene cînarê me vira çandin me jê re darik marik berda çêkin gi fasulî salataliq malatiliq me wan re çandin. Wele. Cînartî ku karekî merî bizan bi alîkariya ev di bike hîmî ev dike tiştekî herî zêdeyî baş ew e. Tabii sen istana. Ber ku ew jî belkî hîmî zarê xwe ke bê îşte xatiya filan kes hîmî min kir û ez jî rayê te dim. Eva kara bi re sala ev alîkariya berdevam ke. Ji na çandina em mesela dina hineka nan hineka dixeydin dibê we çima nedaye me. Ê hûn ji xwe re biçînê me ancak têrê xwe çandiye. Lê bak ev kara notanê ku merî Mesî girtinê gere hîmî kesî neke, mesî xwarinê. Mesî girtinê gere me hîmî ke. Ku îsal te xestin tu jî bêje ez îsal bime we lê sal kedinê hîmî wekim. Îsal min jî îsal got tu zade. Emrê te çend sal e gelo? Emrê min 54 e çiye. 54 e? Tu cîvanî he. E tu cîvanî he lê. Pêş te en az 20 sal he. Vî 20 salî de hîmî gişka ke. İnşallah. Bira givî karî hîm bin. İnşallah. Tiştekî herî baş e. İnşallah. Çend zarokî te ne xatî? Şeş. Gi dora te ne an? Wela gi zewcî ne çîne du heftanê bêkar mane. Wela. Di qîj Cîvan in. di qîj çar kur. Tiştekî baş A e. honî bûka min e ew ji qîza min e. Te got gi dora te ne an çûne bajarê mezin? Çûne çûne bajarê mezin van dera te ne ne. Wî wextî têne van dêra dora te? Havînê têne. Havînê têne? Niha jî çûne. Payîzê jî diçin. Erê. Tu havîn zivistan hema sa vir da disenî. Na na em ê zivistan hene Îdirê. He Îdirê tu disenî. Lê vira ango Îdirê sar e ne wisa? Vira da divê sar e wela vira nema me divê vira zaf sar e. He qet salekî vira nema. Na na ev bûktiya xwe da ma me niha nema me. Em ayrılmış bûne çûne. Ev newiyê te ye? Çi xweşik e newiyê te. Neviyê min zaf beter e. Min destmalê serê xwe li ser xwe. Çend newiyê te hene? Neviyê min pênc heb. Pênc newiyê te hene. Qîzek çar kur. Xwedê emrekî qenc bide te jî, wan newiyê te jî. Mala te ava, naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Xalê Mistefa, nika em hatine gundê Zorê. Gelo ev gundekî çan e? Hina me re bese gund bike. Baş e, gund temîz e, gund xweş e, baxê wî heye, baxçê wî heye, rind e, hema em xwe rehetsiz in. Em destê yayleciya Îdirê, dewleta Ropo em aciz dibin. Lê xalo, ez dixwazim tu hinekî behsa mêvantiya vî gundî bikî, cînartiya vî gundî bikî. Em cînarê hev in, bavê me, bavpîrê me, hela diha hê zêdê me gi birê hev bûne, gi hev re çûne, gi hev re hatine, qonax in, rind in, xweş in, geçima me zaf rind dibe. Roja şîna şayiya da gelo ev gunda alîkariya hev dike? Ev gi alîkariya hev dike. Gişt. Emrê te xwe çend sal e gelo? Emrê min 75, 75 sal. 75 salî tu. Lê emrê te hemû vî gundî de derbas bû? Hemû vî gundî de derbas bû. Kalê min vî gundî de derbas bû. Pîrê min vî gundî de derbas bû. Bavpîrê me vî gundî de hat derbas bû. Em hela hê viran in lê em teref Îxdirê Ehlê Îxdirê, gundê Îxdirê, em teref vê dewleta Tirkiya Îdira me em lê aciz in. Dewleta Lê xalo, lê xalo. Tu dojî emrê min 75 sal e. Ku tu şûnda dizvirî, emrê xwe dinêrî. Vî gundî de masa derbasiyê, gelo xem û xayalê te de çi derbas dibe? Min tişta nîne, ez wer hatime wer diçim. He. Her qemit ne Gürdüm Tirk dibêjin ne Qulwelayî û Xudum Tirk dibêjin. Hayalê min qet tişt ez çê nebû qemik ne Gürdüm ne min dî çû boş çû hev. Hani. Wexta ku wexta ku tu cîvan bûyî. Gundê we hundirê kendalekî ye dora we jî gi asê ye. Gelo van dera van asaya van çiya baniya Tu sira ku cîvan bûyî hevalê xwe ve digeriyayî te çi dikir te vî gundî de gere şivantî kiriye tu çûyî ber pezê xwe te çi kir? Em çûne ber pezê xwe pezê me bul bû heyna bav pîrê me em zengîn bûn dewra me hebû peza me hebû hemû me ancax îşê xwe dikir niha em hev cihê bûne birayê min çûye ez tenê mame ez nexweş im ez erdê me eryaşê min derbas bûye daha Ê daha boş de daha gelen gidene Tirk de. Tu xemgîn bûyî xalo. Lê tu tena yan zarê te dora te hene? Ê zarê min sê qîskê min hene. Yek Afyonê ye, yek Tuzce ye, yek vir e. Ew naçûne mêr. Hema ez ma me pîreka min ma. Jin ma. Lê xatî ku ye xem dora tu? Xatî malê ye. Îşê wê heye, guca wê heye, ewa zêde nikare bigere erdê ye yanî ha îşte mal dane. Tu teze tu rayî te got ez hinek xwe re nav gund bigerim. Denekî ha hewayê hildim, ez ê emeliyet bim, kes tune min bive bîne, lê lay min tune, tiştekî min tune, ez ha perîşan im, ez im ev torin in, torin jî yê hene îdirê malê xwe. Erê nebiyê min in, ev noj torinên min in, hatine ba me mêvanî, ew ê jî herin îşte yaşanıyoruz. Gêre qeder em tişin da, em heta ku meşiyan em ê herin. Lê xalo te gava tenê me re got ez heneka jî dikim. Gelo ku bêrê tu zanî bêrê gunda da top dûn dengbêj digot, henekçiya digot, Te guh da wana tu hîn bûyî gelo çito tiştî şanoyê tiştî notan tiyatroyê çi bû? Qelbê min dimîne. Divînî ez zêde nikarim xeber dim ez nexweş im. Erê derbas dibim ez nexweş im ez ê herim emeliyet bim çokê min wermîne ha. Ez ê herim emeliyet bim qelbê min jî heye ê qelb nahêle ez emeliyet bim sahab jî tune em bê xweyî ne. İşte yaşıyoruz yani bêle em meşgul in îşê xwe re mesela mala xwe re xwe re maldan rûniştine. Xalo te re derbasiyê naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Ser çava tu jî xweş bûm te re were kêfxweş bûm. Xatiya min e Xezal. Gelo tu çend sal î? Nizanim wala nizanim. Ser sedî zêdetir e ne xatî? Nika em hatine gundê Zorê. Xatîke min e ser sedsalî ye va ba min e. Xatî, gelo berê te tewn çê kirin qe? Tewn. Min çê kir. Wele. Lê tê hişê te gelo te ça çê kir, çiva çê kir? Daha hez çi, çizam çi zema. Wî çayî cehil bûn me çê kirin, ha jî daha çizarim. Te çend tewn zêde tewn çê kirin, te ew tewnana ça kirin? Ew ça kirin, kirin firotin, mêra xwarin. Malkê malê dibir dixwar dixwar. Ja jin dişixulin, mêr jî dibin dirfoşin ev tiştekî ne baş e ha. Lê mêr jî dibir dixwar dixwista mesrefa mala xwe kulfetê xwe dixwarin. Kulfetê xwe lê dinêrin. Lê xatî cînartî vî gundî de hew berê. Cînartî, cînartî ista hebû te digot bav biran in. Ista ji hev de hez dikirin. Gund gi hemû hev re baş bûn. Hev du re baş bûn. Wala ista hev du re baş bûn, ista hev du rê dibirin. Ewa ewa dewra ne baş e, ewa dewra xwe re zêde bû. Zêde bû ne wisa. Ê tewî. Lê xatî nav gunda çemek dikişe. Berê ew çema isa ziravo ku an av zêde û gunda. Av çem zorê li heye tê birînê av kêm dibe av neyê birînê ava çem dikişe bol tê. Milet pê erdê av din erezî av didin av kêm dibe. Isa nebe ava wê pir e. Lê xatiya Xezal, navê dê û bavê te tê û hişê te. Navê diya te çi bû gelo? Navê diya min Hacê ye. Hacê. Lê gelo qet tu bîra dewrê berê dikî? Ya daha ona bîran çûne. Wele. Lê çekê te berê hebûn gelo kincê te, dêrê te, apûrge, gul gulî te esa xwe dikirin? Me xwe dikirin lê. Wele. Kiras? Kiras jî dêre jî me xwe dikirin. Mêzer, qolçax. Erê. Kofiya te jî hew berê? Hew lê. Marxê mala me mir min kofî girt avî da min. He. Lê berê ku marxê malê diçû ber rehma Xwedê, jina kofiyê xwe derdixistin. Lê min kofî girt avît min kofî neda serê xwe. He. Lê ew çekana te xwe zanû bidûriyana. Nizam tu çi dibêjî deng te nayê min. Te dêrê apûrge didirûtin berê. Erê me didirûtin xwe bi dest didirûtin. Destava te didirûtin. Me dest didirût xwe dikir. Lê ku cînareke te nizanbû te yalî wê jî didirûtin qe. Wila cînar nizana hebû na nîşanî merba da hene û kesî nîşanî merba neda. Yanî xatiya min dibêje dibê yê ku zane alîkariya cînarê xwe dikirin yê ku nizanbû jê re kinc dêrê apûrge didirûtin. Lê xatiya min rekî nexweş e, ber wê ez hez nakim biwestînim. Xatî, naskirina te ez pir kêfxaş bûm. Mala te ava. Xwedê te razî be, ser çava rawitî. Xatiya Bediha, Gelo wê zivistaneke reşe dirêj ser me de tê. Te ber wê hasila xwe hildaye te çi çêkiriye boy zarokan? Min boy zarokan niha rûn helandiye, min penêr girtiye, min toraq girtiye. Ew e. Lê îsal dibêjin em van dera digerin dibêjin xweza rind û ber wê şîr jî zêde û. Belê, belê şîr zêde bû hema heyanê me hindik bû. He, çend heyanê we te hebû? Wela sî pezê min bû. He, sî pez. Pesek sa bû li dest min de tune bû, sê çêlekê min bûn sî pezê min bû. Lê tu wan şîrê çêleka pêz tev hev didikî an? Na, ez yê çêleka ayrî hildidim, yê pêz ayrî hildidim. Rûnê pêz rind dibe, rûnê çêleka? Rûnê mesela hinek rûnê pêz hez dikin, hinek rûnê çêleka hez dikin. Ê tabî ki rûnê çêleka mesela yê pêz yê çêleka bihatir e. Lê yê çêleka daha baş e, rengê wê hem zer e hem jî notanê morî morî ye. Belê rengê ya baş e hema ewa bol şirîn e, tema wî daha zêde ye. Qatixê pêz daha rind e. Tabî kî qatixê pêz rind e, penêrê pêz rind e, weke yê çêleka nîne. Yê çêleka yanî bin yê pêz ran e. Lê hûn wan hasila xwe dikine eyara an dikine şota? Wele berê me dixiste eyara, ez yanî niha milet eyara da nagire, ez eyara da digirim, ez paşê dixime laylona tê de tev hevdu dikim kiras dikim. Lê milet sa nake. Toraqa min ya gişka xaştir rindtir tê. Lê toraqa eyera tê daha baştir, daha rindtir. Tabî. Hala issa em yanî em issa dikin. Ew e. Lê xatî vî gundî de tu dest pê kî eyarekî çêkî gelo cînarê te ya tu gazî yekî kî yalî te dikin nakin? Wela yê tabî kî heye heye. Weke berê no, berê yanî tabî kî merhemet, însanetî ya berê bû. Niha ha qasî yanî însan însên navêje bol hedûsî, dexesî çêbûye. Lê berê yanî pir hev hez dikirin, dexesî tune bû. Niha yanî pir hev di dexesiyê dikin. Issa, deyne. Tu ji xwe vî gundî de hatî rûyê dunê gelo? Belê. Tu qîza vî gundî? Erê, qîza vî gundî me, bûka vî gundî me. Çend zarokê te hene gi dora te ne an çûne bajarê mezin? Wele zarê min niha di du vê derê nînin. Ew nê di nê vê derê ne. Şeş zarê min in. Maşallah. Xwedê yardimçiyê te be. Erê. Te got du zarokê min çûne bajarê mezin, dixwînin çi dikin wê derê? Na wele wele yek zewc ye erê erê. Yek zewc ye yek jî bêkar e. Were dişxul in. Zara te herî piçûk gelo çend salî ye? Wele nizan. Her ha na panzdeh tune. Ha çardeh salî heye. Ha Rojîn çardeh salî ye. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Saxiya te dixwazim, tu baş bî, ser çavê min re hatî.